Ji kela berxwedanê ji bajarê Kobanê dema we xweş bê temaşevanên me. Bi xelekeke nû ji bernameyê Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser mala jin e. Rola jin, kar û xebatê wan e. Lê beriya ku em dest bi mijara xwe bikin, em ê bi hev re li dosyayê temaşe bikin. Nozdehê Tîrmehê 2012 bi hatina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re jinan roleke sereke li Bakur û Rojhilatê Sûriyê lîstin. Di hindir Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ji bo zihniyeta baviksalarî, zor û zehmetî, adet û teqalîdên ku li ser jinan dihate meşandin were şikandin, pêwîstî bi mala jin hebû. Di heman kiryarên ku li ser jinan tên meşandin li vê saziyê werin belgekirin. Mala jin cara destpêkê di bîstê Adara 2012 de li bajarê Qamişlo hate demizrandin. Yek ji navendên ku bi destpêkirina şoreşa jin li Rojavayê Kurdistanê hate avakirin Mala Jin bû. Di serî de di qadên wekî siyasî, leşkerî û hemû qadên din de jî jinan cihê xwe girtin. Bi armanca parastina jin û mafê jinan, li ser esasê wekhevî jin hemû civakê perwerde dikin. Ji bo civakeke demokratîk û azad ava bikin, tekoşîna xwe berdewam dikin. Jinên herêmê heya astekî baş xwe ji bindestiyê xelas kirine. Mînak, jinên Kobanê bi tekoşîna xwe li cîhanê hatin nasîn. Bi berxwedaniya xwe sîstema civaka kevneparast şikandin. Jinên xwedî îrade bi hatina Şoreşa Rojava re karên xwe berfereh kirin. Hejmara mala jinan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêdetir bû. Him jî şaxên xwe zêdetir kirin wek Qamişlo, Dêrezor, Dêrîk, Reqa, Tebqa, Hesekê, Kobanê, Heleb, Şam. Ji hemû pêkhateyan û rengan bi îradeyekî xurt jinan tekoşîna xwe berdewam dikin ta ku civakeke demokratîk û azad ava bikin. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir an em ê derbasî kolanên bajarê Kobanê nerînên gel derbara mijara xwe dibigirin em ê bi hev re derbas bin. Merheba Yadê. Ehla selam. Çawa yî? Baş im. Em te nas bikin? Nêvî min Emîne Yasîn e. Ser çava Yadê. Sax bî. Yadê em dixwazin zanibin jin çawa adet û teqalîd şikandî û giştî vê astê? Adet û teqalîd destpêkê de na ema ji saya Rêber Apo em gihîştineke asteke herî bilind û mezin. Ji ber Serok Apo em e kûr bûn em çav kirin, em e lal bûn em bi ziman kirin û hêza me qewin kir û bilind kirin. Û em bi wê hêzê, bi wê qewinkirinê em karê xwe berdewam dikin. Û îşala jî serkeftin a jinan e. Jin jiyana azadî ye. Tamam, spasiya te dikim. Saet xweş. Merheba yaba. Ehlen we sehlen, ehlen we sehlen, bixêr hat Mustafa bey, şun çitûn herhet in, selamet in, bixêr hatin. Sax be yaba em te nas bikin. Nêv me Xalid Hemo ye, welatliyekî Kobanê me, ez nêv civakê de nas dibim bavê Yaman. Ser çava yaba. Ser çavê we sax bin. Sax be. Yaba em dixwazin nerînê te derbarê jin heta çi astê pêşketî, gavik çawa avêtî, ev zihniyetê baviksalarî çawa şikandî, em dixwazin nerînê te di vê derbarê de bigirin. Jin ez kê çiqas wesif bikim yanî hindik e ji heqê jinê re. Jin 100 salî berê çî, 50 salî berê çî wek bînî kolan cem ewê dihate hesib. Bedê hereka azadî derkete welê, derkete berçav. Nêrînê nêrînê xwe ku jin azad be civak jî azad e. Yanî ku na jin azad bû civak jî azad ew civaka jî azad be li ser wê jinê roleke xwe lîst yanî bînî ew yanî azad bû roleke xwe lîst bi her hawî di saziyan de di muessesê ew ê rêxistinê me de li çepelî şer mil mil li keçê me gulîmorê me pişt ciwanan de wana jî mil mil sepetê xwe dane dijmin rêzgarî kir pir serkeftineke pir mezin kir li çiyayê Medya li êrişa hatî ser bajarê Kobanê li ew ê li Efrînê li Mimicê wê demê hanê jinê roleke xwe rind lîst û jin jiyana azadiyê ye yanî jin kîjan peyê hanî ku nêv pêşketî pişt wî de jineke qewîn heye. Tamam ya spasiya te Ez spasiya we dikim qenala we dikim xêr wate. Merheba Yadê. Ehle û sehlen. Çawa yî? Baş im. Em te nas bikin? Wela ez navê min Wehîde ye. Ez jinek wek ji bajarê Kobanê me. Ser çave Yadê. Sax bî, Yadê spas. wek jinê Kobanê. Ha. We çawa adet û teqalîd şikandin û gihîştin astekî gelekî baş û gavik mezin jî we avêtî û jin di hemû saziyan de jî cih digirin. Dixwazin nas bikin nerînê te be. Wela destpêka jin te dinêrî yanî jin ji bo malbatê nikanbû bi tenê serê xwe derketa. Keçik nikanbû tenê derketa. Ew pîrek bê zilamê xwe nikanbû derketa. Bes hema derveyî vî karî dema rêxistina derket hat meydanê, hat çêkirin, va partiya hate tesîskirin û hate îlankirin bi dizî bû. Jinê bi dizî ber xwe da, karî û xebata xwe kir, di her derê de, di her sozê de, di her malê de anî desthilatdariya bav û biran wê keçikê, wê pîrekê di hundir mala xwe de şikênan. Û niha jî em dibêjin tevayî dinyayê gişkî pê serbilind in. Bi berxwedaniya jinê tevayî di dema şer de jî dîsa a tewre li pêş jin bû, keçik bû. Yanî em vê dibêjin niha û em dibên serkeftin a wê ye. Tamam spasiya te dikim saet saet xweş. Temaşevanên me me bi hev re li dosyayê temaşe kir û em derbasî kolanan bûn, me nerînên gel derbara mijara xwe digirt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, ana em li Mala Jin in li gel rêveberiya Mala Jin, Şeha Mistefa. Em ê pê re mijara xwe guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Ser çawa ne? Çawa yî? Sax be. Heval Şeha em dixwazin bêtir kar û xebatê Malê Jin nas bikin bi te re. Kar û xebata Mala Jin em bibêjin destpêka avakirina Mala Jin li Kobanî. Mala Jin te dî destpêkê jin ne bi rêxistin kiribû, Mala Jin nas nedikir, nizanbû Mala Jin ji bo çi hatiye avakirin. Di vê derê de Mala Jin du komîteyên xwe ava kirin ji bo ku Mala Jin bi jina bidê naskirin. Komîtak ê perwerdê bû, ew komîta perwerdê jin perwerde dikirin, jin bi rêxistin dikir. Komîtak jî ziyaretên malan dikirin, dixwastin rewşa jin di mal de nas bikin û jinan ew jî mala jin bi jina bidin naskirin ji bo ku pirsgirêkek wan re çêbû dîrek berî xwe bidin mala jin, mala jin cî çareserî ye, ew jî ji bo pirsgirêkên we jinan e. Di vê derê de Komîta Perwerdê rola xwe lîst, em bibêjin di civakê de hêjmarekî pir mezin jin bi perwerde kirin. Demê jin hatine perwerdekirin Jinê xwe nas kir, jinê xwe nas kir ew qasa sal no zihniyeta baviksalarî li ser me dimeşiya, em tenê ê malê bûn, tenê em ê xwedîkirinê zaroka bûn. Di vê derê de jin pir bi pêş ket. Pirsgirêkek bi jinê re çêbû, destpêkê berî xwe da mala jin. Gelek jin hebû ziyaretî malê jin dikirin, digot em zanibin mala jin ji bo çi hatî avakirine. Em bibêjin di riya Komîta Perwerdê re û riya Komîta Danesîna Mala Jin bi Jinan di vê derê de hêjmarekî mezin jina xwe bi rêxistin kir. Çi pirsgirêk bi bi jinekê re çêdibû dîrek berî xwe dida mala jin. Ji berî em bibêjin jin bên rêxistinkirin zilama jina re digot ku pirsgirêkek çêbibe di navberî me we de hûn berî xwe bidin mala jin. Nema em we vedigerînin malê. Bi rastî jineke berî xwe da mala jinê, me destpêkê ew zilama diwanî dihat wekû perwerdakê me dida û zilamî jî. Yanî îro mala jin ne tenê ji bo jinê jî hatiye avakirine, ji bo zilama jî hatiye avakirine. Ji ber pirsgirêk ne bi zilama re dihatine çêkirin, wan jî berî xwe dida mala jin dixwestin ku pirsgirêkê bê çareser bikin piştî ku mala jin hate naskirin. Destpêkê zilama qebûl nedikir, dixwestin ku mala jin bê girtin, digotin ev mala xerabbûnê ye. Piştî mala jin naskirin, Bi rastî ew cî kêfxweşî bû ku her zilamekî dihat mala jin ziyaret dikir, digot em spasiya rêxistinê dikin ku malekî bi vî şeklî hate avakirin ku îro pirsgirêkên malbatan çareser dikin, berdan çênabe, meselen mal xerab nabe. Di vê derê de em bibêjin mecalekî kin de mala jin hate qebûlkirin. Yanî te anî ser ziman di nav gotinê xwe de wek komîta perwerdê. Yanî em dixwazin nas bikin ev komîta perwerdê ser çi sîstemê jin perwerde dikirin û bi rêxistin dikirin? Komîta me perwerdê te dê komîtakî xwe perwerde kiribû û derbasî nav civakê bû jin perwerde dikirin te dê Rêber Apo xeta ku jin jin re danî xwest ku jin azad bibe mafê jin hebe di her mecalî de kar bike em bibêjin di civaka me de Keçikan dixwend astên bilind derbas dikirin, dixwestin bibin mamoste, te dî mafê wan tune bû. Piştî nozdeh tîrmehê em bibêjin Komîta me Perwerdê di nava civakê de bi erka xwe rabû. Di vî mecalî de em bibêjin jin bi rêxistin kirin, gelek mamoste hebûn. Zimanê kurdî xwendin û derbasî dibistana bûn. Gelek jin bi zimanê kurdî fêrî zimanê kurdî kirin. Gelek şagirtên me ku zimanê erebî dixwendin li vê derê dibistan hate avakirin. Bi zimanê kurdî ew perwerde kirin. Yanî di komîta me perwerdeyê rola xwe em bibêjin di nava civakê de 100% lîst û û bi hezara jî jin perwerde kir. Em bibên wê komîta me perwerde hişt ku jin îro di her sazî de cî xwe bigire. Bi hezaran mamosteyê me çêbûn, em bibêjin bi sedan jin derbasî saziyan bûn, derbasî asayîşê bûn. Demê asayîş hate avakirin tenê zilam bûn, jin tê tune bûn. Eme piştî ku jin bi rêxistin kirin, jinan berê xwe da asayîşê, di asayîşê de cî xwe girt hêjmarekî mezin, em bibêjin derbasî kantonê bûn, di wir de cî xwe girtin, derbasî gelek sazî me bûn. Ciyê xwe tê de girtin wan jina jî li kêlek xwe derdora xwe wan jî bi rêxistin kir, hiştin ku ji xêrê wan jî derbasî ser kar bibin û kar bikin û piranî jî di em bibêjin li vê derê saziya YPC'ê jî hate çêkirin gelek keçikê me derbasî YPC'ê jî bûn xwestin ku ewna jî cî xwe di wir de bigirin ew jî tekoşîn bikin ji bo ku jinê hane di mal de bindest wa jina jî derxine nav kar wa jinan ji zilmê û şidetê xelas bikin. Bi rastî piştî şoreşê em bibêjin tekoşînekî pir mezin li hember vê zihniyetê hate kirin û xebatekî pir mezin hate meşandin ku jin kanibû ji mal derkevin û ji wê zihniyeta ku ew qasa sal li ser jinê hate meşandin xelas bin. Erê te anî ser ziman wek jin bi taybet li bajarê Kobanê meselen dixwastin bigihîn astekî baş xwandinê lê hîn ew sîstemê eşîrtî li vê derê xurt bû. Yanî wek tekoşînek çawa li hember Vê sîstemê eşîrtî kir, we çawa da xwe dan îsbatkirin, we çawa xwe îfade kir di nav civakê de heya ku astekî baş hatiye qebûlkirin di nav civakê de. Em dixwazin zanibin zehmetiyê ku wê demê we kişandibû çi bû? Zehmetiyê wê demê de me kişandin destpêkê yanî me pir zehmetî kişand bes te dî me got komîta me ku derbasî malan dibû. Keçik didîtin, jin didîtin, êşa wê malê nas dikirin. Mesela pir keçik hebû dixwastin ku ino malê jin me re bibe alîkar ji bo ku em xwendina xwe berdewam bikin. Di vê derê de mala jin ew mala nas dikir, derbasî wê malê dibû, bi wê malê re nîqaş dikir, bi dê bavê keçikê re nîqaş dikirin. Bi rastî ser destê mala jin gelek keçik xwendinê xwe temam kirin û gelek hebûn zewicî jî dixwastin ku xwendinê xwe temam bikin. Dîsa malbat li pêşî dibû asteng. Nedihiştin le'no tu îsaneke zewicî nabe ku tu xwendina xwe berdewam bikî. Di vê derê de bi alîkariya mala jin gelek jin û keçik em bûne alîkar xwendinê xwe berdewam kirin. Heta niha jî yanî pir malbat hene pêşî keçikê xwe dibine asteng di alî zewacê de, di alî xwendinê de, di alî wezîfê de. Dîsa jî em derbas dibin, em her du terefan qane dikin ew wê kesê em derbasî wezîfê jî dikin, em derbasî xwendinê jî dikin, çi pirsgirêkê wê hebe em dibin alîkar. Ana te got alî zewacê de yanî te dî zewacê ku bi temen biçûk. Heger hinek temenê wan biçûçik wan didin zewicandin, wek mala jin hûn çi dikin yanî hûn bi çi radibin? Destpêkê agahiyê me çêdibe keçikek bi temenê çûk bê zewicandin. Di vê derê de em derbasî malbatê dibin, em malbatê re nîqaş dikin bi taybet bi keçikê re. Em wê keçikê derbasî malê jin dikin. Em bi saetan nîqaş dikin. Zewaca bi temen çûk şaş e. Ji ber temenê te biçûk e tê hacî perwerdeyî. Jina ku dixwînê, jina ku digihê astê bilind, jina ku îro kar dike sibe de çi pirsgirêk pê re çêbibe kanê çareser bike. Pir jin hene em bibêjin zilamê wan dev jê berdan îro di saziyê me de kar dikin, mala xwe bi rê ve dibin, destê wan ber kesî nevegirtiye, way zarokê xwe jî derdixin sêrî mesela bi xwendinin, perwerdekî baş didêkê îro ne bi hacê kesî ye. Eme jina ku bi temenekî çûk derkeve û ew jina ne xwedî şehade be pir astengiya dibîne. Ji ber her tim dexta malbatê li ser wê jinê ye. Malê wê jinê ne carek xerab dibe, carek û dudu sisê. Leno bi temenekî çûk bi hacê yek li kêlekê wê bê wê perwerde bike. Dema bi temenekî çûk de tê zewicandin ê tedî her malbatekê perwerdeyê wan şiklekî ye. Meselen derbasî malbatekê dibe em bibêjin hevjîn heye, xasî heye, xezûr heye. Di vê derê de demê ku nikanbe xwe bi rê ve bibe li hamber wana kanibe pirsgirêkê xwe çareser bike dikeve zehmetiyan digihe asta berdanê. Ji ber em mala jin rojane di nava pirsgirêkan de ne. Demê ew bi temenekî çûk Zarok çêdibe, pişt re tê berdan, malbat nêrê ku wî zarokê xwe xwedî bike, ji ber divê tu jinekî bi temençûkî nabe tu bê zilam jiyan bikî ew jî şaş e. Niha îro em bibêjin bi sedan hevjinê şehîdan in, jinên hatine berdan, jinên zilamê wan mirîne, îro di nava saziyê me de kar dikin, di astê herî bilind de îro zarokên wan çi perwerde î bûye tixtor e, î bûye mihendis e, î bûye qadî. Çira li eno jinekî jêhatî bû. Xwendî bû, zana bû. Îro malekî xwe jî xweşik ava kir û perwerdeyên herî baş jî da zarokê xwe. Ema ê bi temençûk nikane vî gî bike. Ew zewaca bi temençûk em gelek keçik tînî nîqaş dikin tê sekinandin. Yanî ew zewaca keçik îtîrad dike nema dizewicî. Ana piştî bigînê hedê meselen berdanê ev jin meselen di di lêxistinê re derbas dibe, di eşkencê re derbas dibe. Heger bê cem we ev dosye hûn çawa nêzîk dibin? Yanî hûn di nav xwe çareser dikin, bi zilam û jin her du we re nîqaş dikin yan radikin dadgehê? Niha destpêkê em mala jin komîta me silhê hê. Em destpêkê her du terefan tînin. Em li wan guhedar dikin pişt re nicla me silhê. Em her du terefan guhdar dikin û em her du terefan em perwerde dikin, rojek didi, sisê mecalekî didin. Pişt re em tînin mala jin ew her du kesana çareserî çêdibe darin mala xwe. Em ev kes ne hene, pirsgirêkên wan giran e nê çareserkirin, em diriyê mehkemê re û re dibe mehkemê diriya mehkemê re tê çareserkirin meselen. Ew zilama wê jinê nema dixwaze. Pirsgirêka wê derbasî mehkemê dibe piştî sê mehan. Mala jin sê meha li gel xwe dêrê. Her du terefan mehê carekê tînê gel hev din ji bo ku her du teref pirsgirêka di navbera wan de çê bibe hînekî wê pirsgirêkê ji xwe bîr bikin hînekî jî her du kes bifikirin. Yanî her du alî jî bifikirin kêmasî wana derheqê hev de çi ye. Demê mecalek dikevê kê her du teref bi sûcê hev du dihisin. Di vê derê de em piştî sê mehan çareser nabe em derbasî mehkemê dikin. Di mehkemê de em du kes pirsgirêkên pêş mehkemê dişopînin. Carne nicda mê sirhê edaletê jî derbasî mehkemê dikeve em mehekê musalaha didin. Yanî ew mehek ji bo çareserî em û wan dîsa bi hevdu re her du terefan tîne gel hevdu carne li mehkemê jî çareser dibe carne jî çareser nabe zaten di qanûnê me de zarok ji heqê jinê ne nefeqê zarokan eşya cihazî ye meselen zêr e va gişkî heqê jinê de heta dawî em pirsgirêkê wê li pêş mehkemê dişopînin û mafê xwe tam li pêş mehkemê dibe û demê berdan çê dibe jî te dî malek ji bo ji wê jinê wê zarokana jî em dixwazin ji bo ku ew jina zarokê xwe di wê malê de tê de debara xwe bikin ew jî zilam digire. Ana hîn hejmar heye meselen ev jinê ku zewicî û di lêxistinê re derbas dibe, di eşkencê re derbas dibe hîn ev jin hene yanî jiyan dikin û heger hûn bibîsin ji derdorê hûn çawa nêzîkî vê mijarê dibin? Niha em bibêjin demekî daweyên şidetê tune bûn mesela. Te dî di va sala de şerê taybet li Rojava gişkî em bêjin bi taybet jî Kobanî. Li Kobanî te dî dijmin mada hişbir derbasî Rojava gî dike. Li vê derê zilamên ku mada hişbir vedixwin ji ser hişê xwe darin, te'dê li zarokê xwe dikin, li hevjînê xwe dikin. Yanî meseleyên şidetê ji mada hişbir. Yanî pir caran jinê xwe întîhar kiriye ji ber zilamê ku te'de li zaroka û jinê dike. Di vê derê de malbat jî bi wê jinê re nabe alîkar. Dema jin derbasî mala jin dibe malbatê malbata wê jinê re nîqaş dike ji bo ku vê jinê û va zarokana li gel xwe bigirin heta zarokên wê mezin dibin û mala jin mafê vê jinê çi ye wê bistîne. Malbat qebûl nake ku ew jina tevê zarokan li cem wan be. Ew jina ti çareyê nabîne. Mala jin Em bibêjin ew jina çiqas dixwazin ew zilama ji vê madeyê bê qutkirin û êdî pirsgirêk nebînin ji bo ku va mala malekî em bibêjin bê mişkile rabe û tehde û lêdan li zarokan wê jinê nebe ê gelek kes hene nikarin xwe ji vê madeyê qut bikin. Te dî misteşfê me jî tune ne ku însana ji vê ji vê madeyê îlac bikin. Te dî va ciyana li cem me tune ne. Yanî ku cihek çiyê bibe va kesên madeyên hişbir vedixwin îlac bibin ew pirsgirêkana namînin. Niha haletên întîharê jî di vê demê dawî de çend halet çêbûn ew jî sebeb mada hişbir e. Yanî ev gelo ge întîhar çêdibe mesela hev ge heger keçik be ya xort be ew jî ev madê hişbir bi kar tînin digîne hedê ku xwe întîhar bikin? Erê sebeb madê hişbir e. Niha di vê demê dawî de em bibêjin du halet xort xwe elam kirin ew jî ji mada hişbirê bû. Dem mada hişbir buha ye. Her kes nikane bînê vexwe. Demê qut dibe ew îsana dîn dibe. Demê ku dîn bû jî nizane çi karî dike xwe edam dike. Yanî wextê jinek bigihîne hedê întîharê, destpêkê wek mala jin hûn çawa nêzîkî mewdûayê dibin? Yanî hûn derin cem wan malê, hûn lêpirsîn dikin yan cîhetin din heye bi vê tiştî re dibin? Em dixwazin vê jî nas. Niha em bibêjin agahiyê me çêdibe, carna jî jin bi xwe tên. Demê agahiyê me çêdibe em derbasî wê malê dibin, yanî gelek kes bi nîqaşên malê jin, malê jin bû alîkar, xwe ji vê madeyê qut kir. Niha li mala xwe ne û tu pirsgirêkê wan tune ne. Bes piranî tu tînî çiqas nîqaş dikî, ew zilama dibêje ez nikarim xwe ji vê madeyê qut bikim. Ji ber ew mada ketî canî min e ez nikarim. Demê nikanbû û vexwar kî pirsgirêk çêbibe. Ew pirsgirêka ji dêrê ku haletên întîharê çêbibe. Yanî pir jin hene dî dayikê şeş zarokan e, jin hene dayikê pênc zarokan e, heye diyê zarokekî hîn biçûk e. Yanî sebebên madên vê madê dêlê ku jin xwe întîhar bikin, dêlê ku zilam jî xwe întîhar bikin. Yanî ev mada kî niha hemlak dest hatî yanî dest pê kirine her kes kesên ku mada hişbir îstîmal dike di vê derê de agahî bidin cîhetên manî ji bo ku em vê madê di nava civaka xwe de xelas bikin. Û ew pirsgirêkana jî êdî dawî lê werin, va jî wextê dixwazê. Yanî bi alîkariya mala jin, bi alîkariya saziyên me dinê wê dawî li va pirsgirêkê were. Zat dijmin di alî şer de bi gelê Rojava nikarîbû, di alî şerê taybet re derbasî nav me dibe. Ew jî zat li ber çav wek ana te gotî madeyê hişbir. Ê em dixwazin nas bikin wek mala jin. Şert û mercên we çi ye ku jinek were mala jin kar bike? Jin pir dixwazin ku di mala jin de cî xwe bigirin û tê de kar bikin. Ji ber dibên mala jin parastina mafê jin dike, bi her jinê re dibe alîkar. Me jî te'de dî, me jî zilm dî, em dixwazin bi jinan re bibin alîkar. Jina ku em bibêjin îşkence lê hatî kirin û te'de lê hatî kirin, bi êşa xêrî xwe dihesê. Ji ber vê hawî dixwazin di mala jin de cî xwe bigirin. Ê mala jin şertê wê ino jinekî emer em bibêjin jûr 20 sala re be. Jinekî di mêjî de azad be. Jinekî ku ji jinan hez bike û bi dilekî rehet li jinan guhdar bike û rastî bibe alîkar wan re. Ê me nexwendine meselen tenê rê berdevkê me xwendin xwendinê xwe heye di astekî bilind de. Û arşîfên me, bes li kêlek wê nijlê silhê xwendina xwe tune bê ne tu pirsgirêk e. Ji ber nijla silhê tenê bi jinan re nîqaş dike. Yanî niha ê me di vê derê de xwendina giyan heye û gîşkî em bibêjin perwerdekîrî ne û û ew qasa sal pirsgirêkên jinan çareser dikin êdî di alî em bibêjin dawa de xibret girtine di alî mehkemeyê de di alî pirsgirêkên civakê de. Yanî karê xwe pir baş dide meşandin. Heval Şehazatin bernameyê me ber bi dawî diçe. Em dixwazin pirsê dawî yanî wek bangawaziya te, daxwaza te ji bo hemû jinan wek tu rêveberî malê jin. Bangawaziyê te ji bo hemû jinan çi ye? Bangawaziyê min ji bo hemû jinan jin xwedî li hevdu derkevin. Jin xwe nekujin, berê xwe bidin mala jin, wê mala jin pirsgirêka wan çareser bike. Tu carî zarokên xwe ez dixwe li dû xwe nêlin û ez dixwazim jin hîn xwe pêş bixe, hîn xwe rêxistin bike, xwedî li hevdu derkevin, xwedî li xeta şehîdê xwe derkevin. Ew qasa hevalên jin tekoşîn kirin, şer kirin ji bo hemû jina bû, parastina hevdu bikin û bi hevdu re alîkar bin. Temam spasiya te dikin wek rêveberî malê jin Şiha Mistefa te ji demê xwe da me gelekî spas. Spas ji bo te jî ez jî gelekî kêfxweş bûm ku we ew derfet da me me nîqaş kir. Temam spas. Temaşevanên me bi vê awayê em giyan dawiya xeleke xwe. Heya xelekeke dî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.